Navê min Hisên Beşar Sîno ye. Ez mewalîdê 2007 me. Emrê min 16 sal e. Bavê min wefat kir di sala 2020 de û ez ana haliyen bi alî bi karê mezreeyê rabûme û ez dewsa wî mame. Navê mezrea me bi navê bavê min e Beşar Hisên Sîno. Em teqrîben 25 kîlometr dûrî Dirbêsiyê ne. Mezrea me di sala 2000 de hat avakirin û tiştê berê darê fêkî bûn. Darê fêkî fisteq bû, cas bûn, armûd bûn, sêv bû. Yanî gelek darê fêkî hebûn. Hejîr, hinar, zeytûn ev tiştana ne. Û darê zînê hene, snober, serû ne. Û em ser riya bîrê av didin, bîra behrî. Tiştê di mezreeyê de dar in, darê fêkî teqrîben bi şikil am bûn. Kamil enwaê dara û heywanat in, heywanat tawûs, mirîşk, elok, kew in, keroşk hebûn, qaz in. Wanê haliyê tiştê ana man û em wan xwedî dikin û min li wan miqaten û dara yanî em li wan miqaten bi şikil am etînayê bi wan dikin. Tiştê em zêde bikin em ê bihewlînin gemdara zêde bikin, em li wan bêtir miqate bin, meztir bibin, bibin bêtir yanî sîmara bigirin, çêtir bibin. Em ê bihewlînin qedr musteta em yanî tehesinê têxin weteyê mezin. Ke eynayet a mirîşka yanî gelkî eynayetê naxwaze ke ew şikil teqrîben berrî tê were yanî gelkî eynayetê gelkî naxwaze. Ê tişê eynayetê dixwaze tawûs e haliyen di mezreeyê de. Tawûs çêçikê wan eynayetê dixwaze yanî lazim tu ji wan zirûfê wan mulaim bi, eyşeta wan lazim baş be, êmê wan yanî xiradê wan lazim kamil mutewefir bin û lazim yanî cewê cewê wan lazim muteadil be yanî gelkî ne germ bû ne sar be. Ew tawûs bi şekil am ji germê re ne gelekî yanî germê nahemlîne ebeden ji wan gelkî tiştekî ne baş e wan ne sax dixe dikuje. Bes ji sermê re xurt in yanî ber berf tê baran tê ew ciyê xwe nakevin hundirê xaniya de yanî tu xwastî dihawilîn jî nakevin hundirê xaniyê xelas ew ewidî ne. Bîeta wan bîetek cemidî ye. Tîna ab wan lazim ciyê wan hero avkirî be şil bi dora wan av hebe. Tiştekî esasî av ji wan re hebe ava wan û lazim ciyê wan meselen di wan tix ciyê sî de ekter şî. Ekter suûbe haliyen di mezreeyê de av e. Yanî av gelkî derna ne ne musaed gi mere dare av bide mere heywaneta xweşik kîfayeta wan bide wan. Ev yanî ekter suûbe ev e. Kêfxweşiya wan guxta tu yanî nav heywaneta rûdinê nav dara rûdinê tu dihisi bîna te fire dibe yanî tu bi reha nefsî ew dibe dihisi. Ew yanî gi hezkirina min ji veya ji vî karî re yek gi bavê min jî hecî hez dikir û etîna ev dara dikir û bê mezre yanî em ser vî nehcî rabûne em jî lê miqatene û a dida xelas cem e bû yanî wek tu bê hedefek e yanî. Davê xwe dişînim ji we re û ji hemî muşahidînê we re temaşevanê we re û saet xweş be. Thank you.